Kedkarên çapemeniyê, nûnerên saziyê me yê sivîl, rêveberên partiyên me yên siyasî û gelê me yê birûmet, hûn hemû xêr hatin daxuyaniya me ya çapemeniyê û raya giştî. Weke hûn zanin mixabin yanî em ji guh ne em westayî lê mixabin ew kiryara newestan. Dîsa zext zimanê kurdî tê kirin. Zimanê milyonan were axaftin welatkî de mixabin roj tune dîsa binpêkirin newê kirin. Herê dawî dîsa mixabin Federasyona Futbolê ceza da tîma futbolê ya Amedê ji bo wê em an nevêdê. Em şermezar dikî vê helwesta Federasyona Futbolê. Niha jî metnê me amade kirî. Serokê me yê seroka me ya Komela Botanê birêz Çîçek Polatê bixwînê fermo. Zimanê Kurdî xeta me ya sor e. Her gel bi zimanê xwe heye. Li dijî Amedsporê ya ku li ser formaya wê reklama Kurdî ya wekî dirûşmeya Koma me bona we heye û ji aliyê di Federasyonê Futbolê ya Tirkiyê vê beriya niha hatibû erêkirin. Wê carê ew weke hincet hatiye nîşandan û cezaya pereyî lê hatiye birîn. Em weke Komeleya Zimanê Kurdî vê êrîşê li dijî ziman, hebûn û nasnameya gelê Kurd dibînin. Em vê yekê qebûl nakin, bi tundî û şermezar dikin. Divê hişmendî û kedekexar ji holê rabe. Lewre ev bi avayek wekirî sûc e. Binpêkirina mafê mirovahiyê ye. Ev polîtîka cudahî û dijminahiyê dixin navbera gelan. Pêvajoya aştî û civaka demokratîk girêdayî naskirina mafên gelan e. Nêzikatiya li hemberî gelê Kurd û zimanê Kurdî nêzikatiya li hemberî aştiyê ye. Diyar e ku ev helwesta Federasyonê Futbolê ya Tirkiyê nêzikatiyeke provokatîf e. Divê demildest dev ji van kiryarên dijdemokratîk bên berdan û statuya Kurdî, perwerdehiya bi Kurdî bên nasîn û hemû astengî, polîtîkayên tunehesibandin û zextên li ser zimanê Kurdî bên rakirin. Divê li gorî rihê pêvajoya aştî û civaka demokratîk, zagonên Komara Demokratîk bên avakirin. Divê Federasyonê Futbolê vê biryarê demildest ji holê rake û gelê Kurd leborîno bixwaze. Saziyên Botanê. Zimanê Kurdî rûmeta me ye. Zimanê Kurdî rûmeta me ye. Zimanê Kurdî rûmeta me ye. Belê em spas kî ji bo tevlibûna hemû nûnerên saziya partiyê me yê siyasî. Em spas kî ji bo hevseroka me ya Botanderê jî. Em hêvîdar in gelek nêz de ev pirsgirêkên pêşiya zimanê Kurdî ji holê rabin. Wek gelên biratî em vî welatî bijî. Daxwaniya me li vê dê qediye. Gelek spas.